Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereket û mexfîreta Xuda li ser we bê. Li ser temamê Musulmana bê. Em îro dîsa ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam sohbetê xwe didomênin. Em careke dî bûne mêvanê we. Sohbeta me yê bihurî de heftiya bihurî de hedîsekî min ji we re xwendibû. Di wê hedîsê de zê bi kurtayî serê wê nakê ji bo ku bîr were ez ê bixwînim û ez ê dewam bikim. Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam me got Ebû Ebî Malikê Haris kurê Asimê Eş'erî gotiye Resûlê Xuda gotiye Et-tuhûru şetrul îman. Paqijî nîvê îmanê we elhamdulillahî temle'ul mîzane. Elhamdulillah ev zikrê elhamdulillahî mîzana xêra tije dike. Ve subhanallahî ve elhamdulillahî temle'anî ew temle'u ma beyne semawati vel ard. Yanî subhanallahî ve elhamdulillahî hinga ku insanekî vê nake bêje xêra wî nake neqebîne ard û asîman pê tije dibê. Me heta bi vê derê me ev hedîsa hinekî xwendibû û me îzahata wê nake bi kurtayî ji we re kiribû. Îcar ji bo ku hedîsa me mabû em ê qismê mayî jî em ê bixwînin û înşallah em ê dewam bikin. Pêxemberê Xweda dewam dike dibê wesalatu nûrun. Vê mizgîniyê jî didê me dibê çi? Dibê limêj, limêj nûr e. Limêj nûr e. Yanî limêj ronayiya. Însanê ku limêj dike ronî dibê jê re. Çi ronayî dibê? Ruhê wî, serê wî, qelbê wî, çavê wî nakê, ez ji we re bêjim guhê wî nakê. Xwedayê Teala temamê tarîtiya li ser radikê. Heyata wî maddî, manewî, dunyewî, uxrewî jê re ronî dike. Bi limêjê însanekî çi dike? Hinga ku însanekî di tarîtiyê de bê pêşiya xwe nabînê. Însanekî gava ku di tarîtiyê de bê pêşiya xwe nabînê, qencî, neqencî, çi pêşiya ye, tehlûke, xirabî, qencî çi ye, va tişta nizanê. Ema hinga ku dibê ronayî hênûka fêm dike. Îca Pêxemberê Xuda dibêje dibê limêj ji bo însanekî nûr e. Nûra qelba ye, nûra ruwa ye, nûra qebra wî nake ye, nûra hinga ku mehşerê roja mehşerê em bijin diçê huzûra Xuda jê re dibê nûr. Yanî ji her awayî ve rê nîşanî wî didê, wî rehet dike, wî ji tirsa, wî ji tirsayiya, wî ji nexweşiya, wî çi dike? Wî xilas dike. Heqeten jî gelek cara Dedi mesela Xwedayê Teala ayeta Kur'an dibe sîmahum fî wucûhihim min eser sucûd. Hinga behsa ehlê îmanê dike dibe insanê wisanin yanî di riwê wanakê de eserê secdê xuya dibe yanî ew xweşkariya riwê wanakê ji bo ku bûne ji ehlê secdê di dinyayê de secde birine li mêj kirine ew bûye weke ronayîkekî bûye weke ez te re bêjim parlaqlixekî di rûyê wî nakê de di aniya wî de xuya dibe însan lê dimeyzînê ku evane ehlê îmanê ehlê limêjê ye. İnsan di dünyayê de jî vî şeklê gelek insan hene mesela hinga mirov dimeyzînê yani heqeten îxtiyar jî dibin ama ji bo ku ehlê îbadetê ne dimeyzîn rûyê wan nake wisa xweşke wisa bi nûr e herê belkî qermiçî ne herê belkî ez te re bêjim îxtiyar bûne herê belkî pişta we xwar bûye ama ew xweşkariya Manewî di dev û rûyê wan nake de xuya dibî. Îca pêxemberê Xweda dibê limêj nûreke ji bo insana. İnsan bi wê nake ji temamê tarîtiya ji temamê ewka xilas dibê. Nexweşiya insan pê Xwedayê Teala wî xilas dike. Hedîsekî de Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dibêje dibê çi kesê ku dewam bike li ser pênc wext limêjê xwe roja qiyametê ew limêjê wî nake jê re dibine nûr û di lehê wî nake de dibine delîl yanî ew kî dikin delîlin di destê wî nake de di huzûra Xweda de ê ku limêj nake roja qiyametê Nûra wî nake tune ye. Ronayiya pêşiya wî nake ronayî tune ye, xilasiya wî nake tune ye. Ji ber wî qasî insan gereke hinga ku bixwazê. Hem di dinyayê de hem di axiretê de ji va xweşkariyê hanêkê ji va nimetê hanêkê îstîfade bike divê bibe ji ehlê limêjê û zehf limêja bike û xwe bi limêja nêzîkê Xweda bike. Belê hedîsa Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dibêje çi? We sedaqatu burhanun. Sedaqa dibe burhana. Sedaqa burhana yanî sedaqa Însan bi sedeqê dibê ji ehlê Xwedê yanî nêzîkî bal Xweda ve dibê. Hinga ku em bêjin însanekî sedeqekekî eger li hineke xerîb xerc bikê weya li ehlê mala xwe jî xerc bikê bidê feqîr û fuqara weya ehlê mala xwe ez te re bêjin bi helalê rizqekî bidê hevdû û pê xwe xweyî bikê zarokê xwe xweyî bikê weya xwe te feqîr fuqara re alîkariyê bikê. Ev însanê hanêkê pê nêzîkê Xuda dibê. Yanî bê çilo tedî dibê delîl di neqebîna wî û nêzîkbûna Xuda da. Ji ber vî qasî dibê burhana. Çunku elametê ku mesela em bêjin qenciya insana, elametê qenciya insana çi ye? Elametê qenciya insana hinga ku insanekî ji ehlê em bêjin ji ehlê xêrata bê. Yani ev elametekî çi ye? Elametekî ku insanekî qenc e. Hînga ku rehmê li xelqê bike bi malê xwe, eşta bejin bi destê xwe xizmeta xelqê de bê, ev insanê hanêkê çi dike? Mirov dikare bêje bê delîl e ku ev insanê hanêkê qenc e. Hayca ev sedeqe jî dibê delîl, dibê sebeb ji bo ku insan pê digihîje Xweda. Hînga ku ew malê ku jê hiz dike û ez ji te re bêjim bi zorê daye hevdû û rabe wî malî bidê feqîra, ji bo riza Xwedê bidê sedeqe pê bidê û ya xwe teqenciyê pê bike. Ev elemetê çi ye? Elemetê ku hiz Xweda dike. Ji ber wî qasî tiştê ku Xweda jê hiz dike bi malê xwe wan emela dike. Evana kê bû çi? Bû sebebek, bû delîlek, bû burhanek ku ev însanî hanêkê ehlê Xweda ye. Yanî hînga ku însan van emelê hanêkê dike, ev dibê çi di nava toplumê de jî dibê delîlek di însana de ku filan kes qenc e. Çima? Çunku filan kesê hanêkê qenciyê dike. Sedeqa didê, xêr û xêrata dike bi malê xwe, ez ji te re bêjim alîkariya feqîra dike. Ji ber wî qasî dibê sedeqe burhan e, sedeqe delîl e, sedeqe îspat e bi ji bo ku îmana însanekî, ji bo salihbûna însanekî, ji bo ku ehlê Xwedê ye, nêzîkê Xwedê ye. Ev jî burhan e ji ber vî tiştê hanê ke. Deberî qasî gerek însanê misilman çi dike bi sedeqa xwe yanî delîl bike bêxê destê xwe, îsbat bike, ez ji te re bêjim ku ehlê Xwedê ye. Ve sebru diyaun. Sabır, sabır çi ye? Sabır ruhnayî ye. Yanî sabır ruhnayî ye. Lewra hinga ku insan, hinga ku insan gelê temaşevana aciz dibê ve ya di haletê musîbetê de hişê wî taze ne li serê wî nake ya, nizane çi bike. Yani adeta weke ku bikevê tarîtiyekî de. Qerarê wî nake ne saxlem in dibe ku wa qerara di wî esnayê halê ofkê de, halê xezebê de, halê ez te re bêjim musîbetê de ji bo ku hişê wî nake tam ne li serê wî nake îadize qerarê ku bidê dibe ku zerarê pê bidê xwe, dibe ku xelet bike, dibe ku tiştê ku dibêjê di eleyhiyê wî nake de bê. A îce dermanê vê nake çi ye? Dermanê vê nake sebr e. Çunku evana hemî tehlûke ne. Hinga însan sebrê neke di wê kêlîkê de çi bêjê zerarekî dibe îhtîmala ku bidê xwe heye. Ji ber wî qasê hinga ku însanekî sebir dike van ew kê hanêkê yani hinekî dimênê hêdî hêdî bêhnayî derdikevê hênî hênî çavê wî heqîqetê dibînê hêdî hêdî eqlê wî tê serê wî nake a hênûka riya xwe rast dimeşê, hênûka tiştekî ku bêjê rast xeber dê, hênûka tiştekî bike di îhtîmala ku qenc bike, baş bike heye. Ama hinga ku sebrê neke û di wî halê tarîtiyê de ku ruhê wî tengayiyê de ye, eqlê wî nake em bêjin ji adiziyê ji wê tengayiyê em bêjin el serê wî nake rabe tişte bike weke ku însanekî di halekî tarîtiyê de rabe bi rê ve herê her îhtîmala qarşî dibe ku zerarekî bidê xwe. Ama însan hinga ku sebir dike Ev sebra hanêkê jê re dibe weke ronayikekî. Çunku heqîqetê nîşanî wî tê. Bê çilo hinga ku mirov tarîtiyê de lambekekî pê dikeve her tiştî nîşanî mirov dê ka çi çi ye, çi baş e çi ne baş e. Sebir jî weke wê ronayiyê ye. Çi dike? Wê ronayê pêşiya însan nîşanî wî didê, heqîqetê nîşanî wî nakê didê, rastiyê nîşanî wî didê, wî ji wa tehloka xilas dike. Yani te dît dibê diya mana eyn zaman de her mana şiq mana ez te re bêjim weke nûr ê di vê nakê de her mesela lambekekî em bêjin ronayiyê didê feqet wê lambê de germîtiyekî heye. Weya çi ronayî bê ku tlê mîzênê ew ronayî di hikmê wê nakê de mesela em bêjin roj ronayî ya ronayî jê çêdibe ama germ tê de heye. Em bêjin lambaka ku mala mirov daleqandê ronayîkekî didê ama pê re germiyekî dê yanî îhtîmala ku mirov bişewtînê destê mirov bişewtînê eziyetekî bidê mirov jî heye. Ji ber wî qasî teşbîha teşbîha sebrê bi işixê kirina bi bi diyayê kirina çima lewra di sebrê de jî zehmetî heye. Her her çi qeder ronayî ye insan me tehemula li serê tehla, tehemula li serê zor e, tehemula li serê canê mirov têşînê, tehemula li serê ez te re bêjim nerehet e, her kes nikarê tehemul bike. Feqet hinga ku mirov tehemul bike û ew ronayî ji mirov re pê bikeve, hênûka mirov kar dike. Hênûka mirov riya xwe dibîne, hênûka mirov zanê hukmê mirov rast dibe, xeberdana mirov ku xeberdanekî meqûl bê, tiştekî mirov bêjî îhtîmala ku mirov bi rastî bêjî zêdetir dibe. Ama hinga mirovî aciz bê weya mirov helê musîbetê bê dê wela di wê kêlîkê de tengayekekî hatibê ser mirov, mirov sebir neke di wê tarîtiya qelb de dixa wê tarîtiya ruh de di wê tarîtiya ku mejiyê mirov weke tarîtiyê de bê mirov tişta bike mirov vê zerarê bidê xwe. Berî qasî pêxemberê Xweda ji bo ku însan xwe şaş neke çi gotiye? Ev riya ha nîşan daye gotiye sebir diya. Yani gotiye çi? Gotiye belê we sebr diyaun. Yani weke wê ronayiyê ya bê çilo di wê ronayiyê de ev qa feydê hanêke hene hinga ku manewî olarak jî bi xezebê, bi öfkê, bi musîbetê, bi tengayiya ku tê ser malê mirov û canê mirov, mirov dikeve tarîtiyekî de adeta dermanê vênakê jî ronaya vê çi ye? Ronaya ku bidê ber piyê mirov sebr e. Hinga mirov sebrê bike, mirovê ji van xetayê hanêkê, ji van xeletiyê hanêkê xilas bê. Lorî qas Pêxemberê Xweda dibêje es-sebru inde sedmetul ula. Sebr kengî zehf ihtiyaciya mirov pê heye? Di halê musîbetê yê ewil de hê hinga ku musîbeta mirov e germ e, bela ku hatî serê mirov, musîbeta ku hatî serê mirov hê hinga hê germ û germ mirov sebr bike, ew sebr ji mirov ihtiyaciya mirov bi wê sebrê zehf e. Lê belê ku mirov sebr neke, mirov fewrî hereket bike peyraca mirov poşman dibe. Wel Qur'anu huccetun leke ew aleyke. Qur'an tiştekî dî jî got pêxemberê Xuda got çi? Got Qur'an ya ji te re huccet e ya di aleyhiyê te de huccet e. Yani huccet mana delîl e. Qur'an ya di aleyhiyê te de ya di lihê te de Qur'an delîl e. Mana vêna çi ye? Yani ev ayetê Qur'anê, ev ayetê Qur'anê gelî temaşevana bi emelê mirov yani mesela emelkirina mirov bi Qur'anê Ev dibe çi? Dibe ku sebebê ku Quran di lehê mirov de del bibê delîl ji mirov. Yani hinga mirov Quranê bixwînê. Hinga mirov Quranê emel bike. Hinga ku mirov Quranê hukum bike. Hinga mirov weke Quranê ez te bêjim îş û karê xwe bike. Roja qiyametê ev Qurana hanêkê huccete ji mirov re. Yani ev Quran wê savunma me bike. Ev Quran wê bibê şahid ji bo me. Ev Quran wê bibe hucet û delîl ji bo me di huzûra Xweda de, yanî ku me pê emel kiriya. Lê belê îce hînga ku Quran mirov pê îman neyîne, neûzûbîllah. Weya Quran mirov pê emel neke, weya mirov Quranê nexwîne, weya mirov Quranê fêm neke, weya mirov îşê xwe ji Quranê neyîne, ev Qurana hanêkê ji bo me hatiye nehatiye ne xema me bê, ha ev Quran wê roja qiyametê bê çilo mirov dev jê berdaye, Ew jî wê di eleyhiyê mirov de şehadebûniyê bidê. Filan kes ez nexwendim, filan kes îman bi min anî, filan kes bi me emel nekir, bi eqlê xwe, bi keyfa xwe, ez te bêjim bi şehweta xwe emel kir, wê ev Qur'ana hinêkê di eleyhiyê me de jî wê bibê delîl. Wê li ser me bibê şahid. Wê li ser me bibê huccet û delîl ku me bi vê Qur'ana hanêkê îman naniye, neûzûbîllah weya me pê emel nekiriye, weya ez te me helalê wê helal nekiriye, heramê wê Xweş heramê wê dûr nekiriye. Ama hinga ku em musulman bin, vê Qur'ana hanê ki em ehlê îmanê bin, me îman pê bînin, Em vê Quranê bixwînin, em xwe bi helalê wê bigirin, em heramê wê heram bibînin û xwe jê dûr bikin û bi vî şeklê hanêkê em Quranê ji xwe re bêxin pêşîvan. Înşeallahu Teala wê roja qiyametê wê Quran jî wê çi bibê? Wê ji me re bibê huccet. Heta di dinyayê de jî wê bibê delîl û qilawuz ji me re. Çima? Çunkû Quran riya rast nîşanî însana didê. Heqiyê nîşanî didê, qenciyê nîşan didê. Yanî îca hînga mirov xwe pê negirê, mirovê ji qenciyê dûr bê, ez ji te re bêjim ji xêrê dûr bê û ji riza Xweda mehrûm bê, wê hîngê di eleyhiyê mirov de ev Qurana hanêkê wê bibê delîl di eleyhiyê me de. Gereke em jî li vê goriyê qîmet bidine Quranê. Kullun nasi yagdu febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Her insan, her insan çi ye? Serê sibehê hînga ku derdikeve ji mala xwe heta dibe êvar çi dike? Dibe pêxemberê xwe de dibe insan ticaretê dike. Di heyata xwe de em bi heyata xwe ticaretê dikin. Em hemî em ticaretê dikin. Yanî ya em xwe difiroşin we ya xwe ta em xwe em çi dikin em bi xwe karekî mezin dikin. Çawa mesela? Ya mesela ev zimanê hanêkê, ev çavê hanêkê, ev dest û piyê hanêkê, ev hemî pertalê ticaretê ne. Xwedayê Teala di vê pazara dunyayê de Ji bo ku em pê ticaretekî bikin, yanî Xwedayê Teala ev nîmet dane me. Çavê me ji bo wisa ye, zimanê me ji bo wisa ye, eqlê me ji bo wisa ye, dest û piyê me, quweta me, emrê me, nefesê me ev hemî Xweda dane û em di dinyayê de bi vanakê ticaretekî dikin. Ya em ê vanakê boş boş em ê bifiroşin, yanî em ê heder bikin, em ê pîr û kal bikin weya xwe wê ji me were standin rojekî û tiştek nehatiye destê me. Weya xwe te em ê bi vê tîcareta hanêkê em ê dinya xwe jî kar bikin û em ê ceneta Xweda jî kar bikin. Yanî ji ber wî qasî pêxemberê Xweda dibêjê dibê çi? Dibêjê kullun nasi yagdu febai'un nefsehu. Nefsa xwe serê sibehînga derdikevê dest bi xwe dike yanî nefsa xwe difiroşê. Femu'tiquha ew mubiquha. Ya xwe xilas dike, xwe azad dike bi vê ticaretê, bi vê firotanê. Yanî mesela hînga ku li gor riza Xweda bi vanakê îstîmal bike, bi destê xwe qenciyê bike, bi zimanê xwe qenciyê xeber de, bi çavê xwe li qenciyê bigere, guhê xwe bidê qenciyê, ez ji te re bêjim bidê heqiyê, bi dest û piyê xwe ha keza bal qenciyê vê îş û emel bike. Werhasil hînga ku bi van nîmetê hanêkê em bêjin pê qenciyê bike di muqabilê îstîmalkirina wanakê de kar bike eva xwe azad kir. Xwe ji cehennemê azad kir. Xwe ji ezabê Xweda azad kir. Lê belê hînga bi vanakê em neqenciyê bikin. A îca ma muqabilê wê nake dijî tiştê ku werê destê me wê hemî bibê ezab, bê îqab û em ê pê werine cezakirin û em ê îflas bikin. Her însan bi şekilî ye. Her însan gelê temaşevana em hemî Di bedena xwe de bi nimetê xwe Xweda ku li me kirine em hemî tê de ticaretê dikin. Kesî ku vî îşî neke tune ye. Em hemî gava li me dibê sibe heta êvarê em bi zimanê xwe xeber din. Ya ev tiştê ku em pê xeber din wê bê kar û ji me re were ku em bêjin Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, em pê Quranê bixwînin, em pê heqiyê bêjin, em pê heqiyê teblîx bikin û em pê eşte re bêjin riya rast ji insana re bêjin. Ev hemî kar in û wê çi bike ji me re wê em ê pê xwe azad bikin. Guhê xwe ha keza, destê xwe ha keza, piyê xwe ha keza, temamê nimetê xwe, edayê xwe. Xwedayê Teala tiştekî ku dabê me ji bo ku em pê gunehkariyê bikin nedaye me. Haşa. Hemî ji bo ku em pê xwe azad bikin daye me. Yanî ji bo ku em pê xwe di dinyayê de jî di axiretê de jî ji ebdîtiya ebda, ji koletiya nefsê, koletiya aqil, koletiya şehwetê, koletiya eşte bi insana, koletiya qanûna ji bo ku em xwe xilas bikin, em bibin ebdê Xwedê bi tenê Xweda ev dane me. Ece hinek insan vê nake cihê wê de îstîbal dikin û vanakê bi destê xwe dixin. Yanî xwe azad dikin, di dinyayê de jî ji xeyrî Xuda pê ve ebdîtiyê ji kesî re nakin, serê xwe ji kesî re natewînin û ser bilind in û hurr in û we ez ji te re bêjim bi şeref in. Hinek insan jî dibine tabi'ê nefsa xwe, şehweta xwe û van muezemê hanêkê vê mal pertalê ticaretê ku Xwedê daye wan nake, di tiştê beredayî de xerc dikin û paşê diçin huzûra Xweda dimeyzênin ku ji xeyrî barê gunha pê ve tiştek ser wan nake tune. Weke bavekî ku rabe sermayekekî bide ewladê xwe, bide ewladê xwe û ew jî here rabe di qumarê de, di beyxana de, heşetkerxana de, di zinayê de, di îçkiyê de, tişt miştê wisa de pey keyfa xwe herê nefsa xwe herê çend roja pê de xerc bike û çar rojî de meyzênê ku wa tiştek destê wî de tune îca bûye dêlencî heta êvara çavî li destê xelqê ye. Îca dibê pêxemberê Xuda dibê her însan di heyata xwe de ticaretê dike. Kirîn û firotanê dike. Yanî bi van tiştê hanê ke ya em guneha ji xwe re dikirin ya em xêra ji xwe re dikirin. Eger me guneh kirî wela me xwe yekcara Xwedê esîr kir û me îflas kir. Eger ku me bi vanakî me emelê salih kir, hingî me di dinyayê de jî xwe xilas kir, xwe di axiretê de jî xilas kir. Pêxemberê Xweda bi vî şeklî vê hedîsa hanêkê de vê heqîqetê ji me re dibêje. Ji ber wî qasî gelê temaşevane lazim e em çi bikin? Lazim e bi van nîmetê Xweda em xwe azad bikin. Hem di dinyayê de hem di axiretê de. Xweda dibê çi? Estaizu billah ve ma xelaqtul cinne vel insa illa liyabudun. Heqîqet ev e. Min temamê ins û cinna çênekirine illa ji bo ku ebdîtiyê ji me re bikin Xwedayê Teala dibê me we çêkiriye. Ve ji bo ku em vê ebdîtiyê bikin çi pertal lazim bê Xweda daye me. Ha ev nîmetê ku li ser me ji bedenê bigirin, tiştê nava bedenê, tiştê ser bedenê û ha keza mal û milk û eyal û ewlad û eştar min çî me hebê. Xwedayê Teala ji bo ku em vê wezîfa ebdîtiyê bikin ev hemî ji lazim in. Tiştê lazim Xweda daye me. A îca di here vana kê vî îşê hanê kê bike. Gava tu vê nakê bikê Xwedayê Teala we'd dê dibê ez ê heyateke yanî emrekî ku xilas nabê di dunya axiretê de. Tevî emrê dunyayê xilas dibê. Ez ê te di axiretê de ebedî li heyatê bêlim. Yanî hinga ku em li gor riza Xweda hereket bikin gelî temaşevana Em ê vî emrê çi bikin? Ev emrê hanêkê ku kine 50-60 sal e, wê bibe sebebê ku em di muqabilê wî nake de alişverişeke wisa bikin ku ev emr tebdîlî emrekî heta hetayê bibe, emrekî ku xilas nabe. Çunku di axiretê de ez ji te re bêjim çi nabe? Mirin tune ye. Ha îcar Xwedê muhafaza bike mirin tune ye de. Lê belê ji gunehkaran re jî tune ye. Hingî em rod ezabê Xweda de bê û mirin tune bê de ka wê çawa bê? Aca ema hinga ku em di gor riza Xweda em îstîmal bikin, em ê vî emrî tebdîl bikin bal emrekî ku xilas nabe. Em ê vê ciwaniyê tebdîl bikin bal ciwaniyeke heta hetayê. Em ê va nîmeta tebdîl bikin bi nîmetne ku heta hetayê em di nav de bin. Çunku di axiretê de ceneta Xweda vî şeklî ye. Aca ê ku bi vî şeklî hereket bike, wela xwe azad kir, xwe xilas kir, bi vê tîcareta hanêkê, bi vê firotana xwe, xwe firota Xweda, xwe nefirota keşî. Lê belê hingî em xwe nefiroşine Xweda, yanî li o tiştê ku Xwedayê Teala dibêjê em li wê gorî alişverişê bi Xwedê re nekin, em ê xwe bifiroşine nefsa xwe, em ê xwe bifiroşine eqlê xwe, em ê xwe bifiroşine hewesatê xwe, em ê xwe bifiroşine keyf û lezetê xwe, ew jî wê wêga xilas bibin û destê me vale bimînê, di axiretê de jî wê Xwedayê Teala dirka bîje bînin, hesabê va nake bidin, hesabê wa jî wê ji mewrê xwestin. Xwedayê Teala me tev de muhafaze bike. Belê gelê temaşevanê hêja, careke dî me hatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.